دوی دمê ku her yek ji Amerîka û Rûsya geşbîna xwe didin xuyakirin ji bo serkeftina danûstandinên Cinêfê, berdevkê desteya bilind ya danûstandinan Salim el-Muslit dibêje ew ê beşdarî agirbestê nebin eger pirsên mirovî wekû berdana girtiyan û rakirina dûrpêçkirinê li ser deverên Sûrî newin pêk anîn. û di heman demî de ajansa Reuters ragihand ku Riyad Nehsan Axa ew jî berdevkê desteya bilind ya danûstandinan e gotiye ku opozisyona Sûrî amade ye ku beşdarî danûstandinên Cinêfê yê ku têde wê behsa hikûmeta veguhêz bibe û karekî rasterast wê li ser pirsa hikûmeta veguhêz bê kirin. û di heman demî de Nehsan Axa dibêje binpêkirinên Rûsya û rejêma Esed di van her du rojên borî de gelekî kêm bûne û dibêje eger binpêkirin ji niha ta roja înê bên rawestandin, helwêsta wa ew e ku beşdarî danûstandinên Cinêfê bibin eger tu rêgir yan rûdawên awarte newin li pêşiya wan. Ji aliyê xwe ve cîgirê Serokê Amerîkî John Biden dibêje armanca dawî ew e ku rejêma Esed û opozisyona Sûrî li ser mêzekî ronin û danûstandinan bikin ta ku rewşa Sûriyê bi şêweyeke siyasî çareser bibe. Têzanîn ku her yek ji Amerîka û Rûsya fişarê dike ku danûstandinên aştiyane bên ektîvkirin û serkeftin û hewl dide ku biryara Encûmena Ewlehî ya Navdewletî ji bo rawestandina şer û pevçûnan û derbaskirina alîkariyan bê bicîkirin û di heman demî de qonaxa veguhîstina siyasî dest pê bike û paş re helbijartinên serokatiyê dest pê bike bê ku tu kes amaje bi çarenivîsa Esed bike. Tinê Wezîrê Derve yê Erebistana Siûdiyê Adil Cubêr li Parîsê ragihandibû ku divê Beşar el-Esed di destpêka çareseriya siyasî li Sûriyê li ser desthilatê rabe, ne ku bimîne taliya qonaxê û roleka wî ya giring jî hebe. Zêd Hesen, Ark.